Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 313. Nivîskar Îmam en-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabiyê serê behseke nû, çi ke di navê behsa me dibêje Babu tehrîmil mutillil xeniyî bi heqqin talabehu sahibuhu. Derheqê Îhmalkirina zelamekî zengîn, yanî zelamek zengîn bi halê wî xweş be û bikaribe deynê xwe bide, vêca îhmal bike bi heqin talebehu sahîbuhu, wî heqê ku hovalê wî teleb jê teleb kirî. Yanî deynê yekê li wî ye û halê vî jî xweş e û kore deynê xwe bide, lê belê deynê xwe nade û dirêj dike û yanî îhmal dike. Ev her tiştek heram e derheqê vê de ye. Vêca Îmamê Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje, Qal Allahu Teala, bêje Rebbil Alemîn Celle Celaluhu wî lê gotiye, Innallahe ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha. Xwedê Teala emrê hewe kiriye, hûn emaneta fitilînî, vegerînî bal xweyê we va. Hûn emanetê emanetê xelkê bidî wa. Ev ayet xilas, ayetik de, Fe in emine ba'dukum ba'dan, Felyu'eddî llezî utumîne emanetehû Wext Fe in emîne ba'dukum ba'dan Wextê ku yek ji hewe ewlehiya wol yê di hatiye yanî hin ji hewe yanî emanetik danîne rex yek de û ji ewlehiya wolî hatî Felyu'eddî llezî utumîne emanetehû Ew kesê ku emanet xwe danîn cem, ew ê ku emanet li cem, bila wî emanetê bide xweyê wê, bila wî emanetê îadeyî xweyê wê bike. Ev ev ji ayeta Quranê bî. Em hate hedîsên Pêxemberê Xweda eleyhîsselam, hedîsa 1613 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Matlul xeniyyi zulmun, matlul xeniyyi zulmun, yê ke dewlemend be vêca îhmal bike, deynê xwe nede, îhmal bike, ev zulm e, ev neheqî ye. Ve îza utbi'a ehadukum ala melî'in felyetba', wextê ku yek ji hewe, bê hewalekirin yanî mesela em ê mîsalkê ser bînî em bijî deynê hewel min e deynê hewe yekê hewel min e ez bêjim here deynê min filan kesê here deynê min filan kesê ye deynê min ji li wî ye here ji wî bistîne yanî here ji ber deynê xwe bo wo para ji wî dê bistîne heke yanî ne tiştê rîsk rîska wê hebe tehlûka wê hebe û tu tu rehet biçî di kor bijî bistînî Yanî ne tişte zehmet e, normal e, here jê bistîne. Yanî ji ber deynê xwe vo pero beş xwe ro. He, mana wê ew e. Dibêje, Ve îzâ utbi'a ehadukum, wextê ku yek ji hewe hat rêkirin, hat hewalekirin, ela melî'in, bal yeke halxweş va, bije here deyn pera ji wî bistîne, deynê xwe ji wî bistîne, ji ber min va yanî, felyetbe, bila biçe, bila biçe, yanî Madem ku we dibêje bila here şûy bistîne lê belê şertê ku ne zehmet be yanî yanî rehet eynî wey ço tu ji vî distînî ji vî dixwazî tu karî bi çi jî bixwazî welî here jê bixwaze. Rewahul Buxarî ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Em hatî serê behsekê de dibêje babu keraheti ewdetil însanî fî hîbetin lem yusellîmha îlel mewhûbî lehu. Li derheqê mekruhbûna yanî ne mekruhbûn çon e yanî kirêtbûna yanî neqencbûna fitilandina bol hediya xwe va. Te hediyekê da yekê te hediyekê de armaxan e hediyekê da yekê vêca te biçî bîjî ka hediya min bide min. Fî hîbetin lem yusellîmha. Îlel mewhûbî lehu. Yanî dayê, yanî dayê lê belê hî teslîm nekiriye. Ez teslîm nakim, bila em ez ez êdî nadimê filan. Welî bêje. We ji xwe wextê dobitê ji xwe çûwe. Wextê dobitê ji xwe çûwe. Vêca hî nedayiyê û bifitile bal hediya xwe va. We fî hîbetin wehebeha lî weledîhî we sellemeha ew lem yusellîmha. An jî hediyekê dabe ewladîkê xwe. Çi teslîm kirî çi nekirî. Çi teslîm kirî çi nekirî. Vêca vegerî bal hediya xwe va. Bêje. Kurê min, keça min ew hediya min daye te ez lê fitilîm, ez poşman im. Ha ev tiştek kirêt e, tiştek xirab e û Xwedê hejî nekiye. Ve keraheti şiraihi şey'en teseddeqe bihi minellezî teseddeqe aleyhi ew exrecehu an zekatin ew keffaretin ve nehwiha. Tişt dijî mekruh, tişt dijî kirêt heye, çi tişt e ew? Em bijî te sedeqeyî te do yekê, te xêrê bi yekê re kir, veca tu bi çi bîjî ko wê sedeqê bifiroşe me. Ew min dayî te, min xêra xwe bi te re kirî, veca ko bifiroşe bi me, ev jî tiştê kirêt e. Ne me ana we çi ye? Yanî yanî xwezî min nedabiya te, ev pişkê poşman im, lê mehtaciya min balê ve heye, ew ê ber xwe bikeve. Yanî ji ber wê qasê ev tiştê kirêt e. Ew exreceha an zekatin ew kefaretin we nehwîha yan jî zikata xwe daye, kefaretik kefaretik daye, veca çi dibêje koyê kefaretê, ew tiştê ku min kefaret dayî xwe bifiroşin me. Ew zekata ew heywanê min bi zekat dayî hewe xwe bifiroşin me, ev tiştê kirêt e. Wela be'se bi şîraihi min şexsin axere qed inteqele îleyhî. Lê belê ne ji wî şexsê ku dayî yê, ne ji wî şexsê rast û rê, şexsi di. Ewî mesela ew paz, bizin, em bijî firot yekî de yan do yekî de, vejo tu çûyî te ji wî kirî. Yanî yê yê di duwê te kirî, ha ew xem nake. Lê belê dîrekt Yanî rosturê ew ê ku te sedeqe dayê an te zikat dayê tu biçî bijî ka wê wî pazê me wê efendim tişta min ka bide me ez ji te bikirime wî qumaşê me ev tişt mekruh e ne spehî ye. Hedîsa 1614 An Îbn Ebbas radiyallahu anhuma ji Îbn Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê ji wî bavê wî razî be enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûlî got Ellezî, qale, Ellezî ye'ûdu fî hîbetihî, ew ê ku hediya xwe, hîba xwe, ew ê ku hîbe kirî, dayî yek de û veca lê bifitile, kelkelbi yerci'u fî qey'ihî, haşa wey wî sayê ye, haşa vadreşî, piştînkê varreşana xwe dixwe, say, sayê hebe, veca haşa varreşe, ew tişta ku li mada wî de tavjij derva, veca dîsa wê dixwe. Ha, mano ev jî wey wî ye. Tiştê kirêt enî. Tişt malê me tişta kirêt, mîsala wê jî kirêt e. Tişta nesbehî, mîsala wê jî mînaka wê jî nesbehî ye. Pêxemberê Xwedê mînakê hûlî dide. Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî Muslim her du neqil kirine. Ve fî rîwayetin, rîwayetik di de hûlî hatiye, Meselul lezî yerci'u fî sedeqetihî, ew mîsala, mînaka wî kesê ku poşman dibe li sedeqa xwe. Yanî dîsa fitilê ba sedeqa xwe va. Kemeselil kelbî yeqî'u, weke mînako sakê ye û haşa vedreşî, thumme ye'udu fî qey'ihî, piştîngê difitile bol vereşana xwe va, feyekuluhu wê dixwe, wê vereşana xwe dixwe. Ve fî rîwayetin, rîwayetik di de, El aîdu fî hîbetihî kel aîdî fî qey'ihî, ew ê ku li hîba xwe, yanî li hediya xwe an sedeqa xwe difitile, yanî lê poşman dibe, weke wî sayê ku nexwe, weke wî wê tişta ku li vereşana xwe difitile, vereşana xwe dîsa haşa dixwe weke wê ye. Belê em hatî hedîsa 1615 ve an Umer ibn el-Xettabî radiyallahu anhu qal, ji Umerê kurê Xettab hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be gotiye, Hemeltu ala feresin fî sebîlillahî Hemeltu ala feresin fî sebîlillah Me hespek da yeke feqîr Mucahid lê belê feqîr. Yanî yê biço cîhadê bico feqîr min hest bi doyê. Min got lî sor be bila ji te re bihere cîhadê. Feada'ehu lezî kane indehu. Vêco îhmal kir. Ew hest piştî fitilî ew vêco wî hespê nanêrî. Wî hespê nanêrî yanî olfê wê nadiyê, yemê wê sibehî nadoyê yanî hesp zeîf bî. Yanî qedrê hespê xwe nagirto. Fearadtu en eşteriyehu. Min xwest edê ez jê bikirime. Min dobiyê Ev çim jê bikirime çunku qedrê hespê xwe nayê hespê bitelefê. Wa zanantu ennehu yebî'uhu bi ruxsin min zan bir ku yê bi fiyete erzan bifiroşe çimku lî nanêriya. Feseeltu nebiyye min ji pêxemberê Xwedê pirsî gelo ez wî hespê bikirim yan na? Feqale la teşterîhî pêxemberê Xwedê got wî hespê nekire we la te'ud fî sedeqetîke we yanî li sedeqa xwe nefitile, nevegerî, we în a'takehu bidirhemin welew ku bide te bi dirhemkê jî, bide te bi qurî çend qurîşkê jî, fiyetê gelek gelek erzan jî dîsa lê nefitile, nekire. Fe innel aîde fî sedeqetihî ew ê ku li sedeqa xwe difitile, kel aîdî fî qey'ihî we we dimne wî we kesê ku wey wê heywano ku li vereşana xwe. Difetile, paşa vereşana xwe vereşa dîsa wê vereşanê dixwe. Tişt nespehiye. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her tika neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Xwişk û birayên ezîz bila li vê de bisekine heta dersek ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.